bûmin min kurtunet îngilîzî pavê dasin. Min pîrozbahîyên Helhelok cejî dikim. Min pîrozbahîyên Helhelok dikim, ki navê zû xweş hêma dayê min ser kewtû min. Min pîrozbahîyên Helhelok dikim, ki navê zû xweş hêma dayê min papayê xweş nan pêşkeş ke. Helhelok cejî dikim, hêma dayê min ser kewtû bin. Helhelok birin. Helhelok tîvê biraz bit ol. Bu mestranê xweş danasir. Eser şuvakem helhelok. Az gerek aşkan olu helhelok. Bu helhelok biloş bit. Biraz bit helhelok. Bu matematiği danasir. Hello. Gala hasa kan. Kıvadu bu malama.